Rêberên Rojava bang li dimayînana topbaranên li ser hêla pêşiya rojhilatê Ukrayna dikin, digel zêdebûna tirsa ku çêdibît Rûsya li hêcetekê bigerît ji bo ku careka dî cîranên xwe yên biçîk dagîr biket. Şerê di navbera Rûsya bi piştgiriya cudaxwazan Ukrayna dest pê kir, piştî ku li sala 2014 Rûsya dest bi ser herêma Crimea de girtî. Serokê Amerîka Joe Biden di vê hefteyê de bû cara duwê derbarê gefên Rûsî digel xelkê Amerîka axift û bi kirêtî nirxandin. Vê gavê ez bawer dikim wî biryar daye, me eger hene ku wisa bawer bikin. Biden her wisa hişyariya ji bo xelkê Kîev hebû. Em bawer dikin ku ew dê paytexta Ukrayna Kîev ku 2.8 milyon mirovên bê guneh lê dijîn armanc bigire. Em planên Rûsyayê bi dengekî bilind û bi berdewamî aşkere dikin. Ne ji ber ku me pevçûn divê, lê ji ber ku em her tiştê ji destê me tê dikin da ku em wan egerên Rûsya dikare ji bo rewakirina êrişa Ukraynayê bi kar bîne nehêlin. Biden gotî dê ew berdewamiyê de te çareseriyên diplomasî ta ku Rûsya hêrişê biket. Berpirsên payebilind ên Amerîka li roja Eyniyê ber biryarî û diplomasiya xwe berdewam kirin. Cêgira Serokê Amerîka Kamala Harris digel Sekreterê Giştî yê NATO Jens Stoltenberg li aliyekê Konferansa Ewlekariya Munich kom bûn û cext li ser wê kirin ku berdewamî hevrêziyê digel hevalbendên xwe bikin. Wezîrê Berevaniyê Amerîka Lloyd Austin digel hevkarê xwe yê Polandî seredana bingehên leşkerî yên Polandî yên bajêrê Powietis kirin. Austin piştrast kir ku Amerîka plan dike 250 tankên Abrams bifiroşte Polanda. Dihête dîtin wekû hewlek bo bihêzkirina kenarê rojhilatê NATO, wekû bersivek bo dijminahiyên Rûsya. Balyozê berê Amerîka li Ukrayna William Taylor gote dengê Amerîka, Serokê Amerîka Joe Biden û yê Ukrayna Volodymyr Zelensky razî nebûn ku rê bikevin yan destan bidahêlin beramber gefên Rûsya. I am sure President Putin thought that by rallying the saber, by putting all these troops. Ez bawerim Serok Putin hizir dike bi komkirina van hemî leşkeran li ser sînor, ew ê bihêle Serok Zelensky û Serok Biden vekişin û tiştan ji dest bidin. Lê ew bê hêvî û şaş maye. Ez hizir dikim ku Serok Putin bi rastî ji berxwedan, biryar û heta aramiya Serok Zelensky ecêb mayî ye. Ez bawerim wî hizir dikir ku ew dê Serok Zelensky bihejîne, lê bi ser neketiye. Di heman dem de li Moskow, Serokê Rûsya Vladimir Putin digel hevkarê xwe yê Belarûs Alexander Lukashenko di konferanseka rojnamevanî de kom bûn û got nûke em dibînîn ku rewş berev xirabbûnê ve diçît. Her wisa wî got, komkirina hêzên Rûsî li ser sinûrê Ukrayna ji bo rahênanê ye û gefê nadan te ser çi kesekî.